Hevdemî hevdîtinan di navbera her du aliyan de pêdê hejmara girtiyên rejimê ji zindanên xwe serbest berdan. Ji derna nêzîkî rejima Sûriyê doh eşkere kir ku wek gaveke niyazpakiyê beramberî rejima Esed piştî hin hevdîtinan ku di çend rojên bihûrî de hatine encamdan, istixbaratên pêdê hejmara girtiyên leşkeriyên rejimê li bajarê Qamişlo ji zindanên xwe serbest berdan. Heman jêderan ji malpera Basî News re eşkere kir ku ew girtî yên hêzên berevaniya Xweser yê ser bi rejima Esed vene û hejmara wan 20 çekdar bû. Laliyekî din jê dereke ser bi pêdê ve roja duşema borî eşkere kirbû ku hevdîtina pêdê û rejima Sûriyê derbarê gefên Tirkiye bi êrişî Rojhilatê Feratê ango deverên Kurdistana Sûriyê bi serpiriştiya Rûsya û Îranê hatine encamdan. Jê derek ku nixwest navê wê were eşkerekirin ji Basî News re tekez kir ku rejima Sûriyê ji pêdê xwestiye ku hemî deverên Kurdistana Sûriyê radestî wê bike beramberî ku rejim rê li ber derbasbûna Tirkiye bo deverên Kurdî bike. Serbar kir ku rejima Sûriyê bi tundî daxwaz kiriye wekû binav kir desthilatdariya niştimanî li Bakurê Sûriyê vegerîne jêr kontrola xwe û cardî sazî û desthilatdariya rêveberî û ewlehî û leşkerî yên rejimê vegerin wekberê wekû çawa beriya şoreşa Sûriyê. Hevdemî wê yekê di berdewamiya pêwendiyan de navbera çekdarên YPG yên ser bi pêdê ve çekdarên rejimê sîxoriya wê li çargoşeyên ewlekarî li bajarê Qamişlo û Hesekê û xalên hevdîtinê li gundewarê Helebê di her du rojên borî de desthilatdariya rejima Esed roja yekşema borî li bajarê Qamişlo xwepêşandanek birêkxistin kir destwerdana Tirkiye li Bakurî Sûriyê wekû rejim dibêje şermezar kir. Li gorî jêderên xwecihî ji Qamişlo xwepêşandana alîgirên rejimê ji taxa Tay, Tafilkeya Seba Behrat ya navanda bajêr birêve çû. Beşdaran wêneyên Esed û alaya Behsa Sûrî û sloganên na ji destwerdana Tirkiye di Sûriyê de û miletê Sûriyê tevyekin hildan. Di çend rojên borî de Amerîka xwest rêkeftinekê navbera tevdem û enekesê de encam bide. Di nav de derbasbûna leşkerê roj û hemahengiyeke ku her du hêzên Kurdistana Sûriyê dibin siya projeyeke Amerîkî de bike û rê li ber gefên Erdogan bigire. Wekû hin berpirsên Amerîkî eşkere kirin. Lê sirkirdeyetiya pêdê ew projeya yekrêziya mala Kurdî red kir. Ta bi wan danûstandinan red kir. Niha berê xwedaya rejimê da ku rêkeftinan pê re bike û qelen jî dê di rojên bên de were eşkere kirin.